Belê ev nerînên xelkê Rojavayê Kurdistanê bûn li ser diyalog û danûstandina bi hikûmeta Sûriyê re pêş wê jî me nerîna aliyên siyasî wergirt, niha jî em ê nerîna Hêzên Sûriya Demokratîk werbigirin. Mistefa Balî birêveberê Ofîsa Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk ji ofîsa me yê Qamîşlo mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Mistefa Balî. Me li aliyê siyasî siyasiyan guhdarî kir hûn wekî Hêzên Sûriya Demokratîk çawa dixwazin danûstandinê bi hikûmeta Sûriyê re bikin. Nerîna we çi ye, daxwazên we çi ne? Dem baş silav û rêz. Helbete niha pêngavekî pir hestiyar û metirsiyên herî mezin li ser tevahî gelê Kurd tên jiyankirin. Dayîn standin ne tenê li gel rejîmê. Yanî ev dosya gelê Kurd bi rejîmê re yan bi dewletên navnetewî re yan bi dewletên cîhanî ku siyaseta dinyayê xwedan bandor in di nav de. Berî her tiştî wekû her kesî jî ji nêrînên ku wan ji nav civakê girtinê her kes li ser vê tekez dike. Yekrêziya Kurdî esas e. Niha tiştê ku merî vê esas bigire te dî gelê me ji ji tecrîbeyên xwe yên demdirêj her li rastî komkujiya hatine, li rastî enfalê hatine, Wijdana gelê Kurdî wek hev difikire, her kes hêvî dike yan Amerîka heqekî bide me, yan Rûsya mafekî bide me, yan filan yan bêvan. Ji vê zêdetir dibe em vê baş bi gelê xwe jî bidin fehmkirin, em jî vê jiyan bikin. Her çiqas gelê Kurd li gel hev be, di asta siyasî de, di asta nêrîna siyasî de li gel hev be, wê qazinc bîtir wergire. Yanî maf tên wergirtin, nên nayên dayîn. Tu dijmin ti cara kî dibe bira bibe mafê te nade te heta ku tu ne xwedan hêz bî û ne xwedan yek rêzî bî. Ji bo wê jî biryara guftugo bi rejîmê re yan li Cinêvê dibe ku dibe bira bibe. Berî biryarê dibe ev biryar ne ji yek alî be yanî aliyekî kurdî mafê xwe tune ku biryarên dîrokî bi serê xwe bistîne. Ji bo wê jî. Niha ji xwe hûn jî dişopînin di nav de ne. Însiyatîva Fermandariya Qesedê ji bo nû avakirina yekrêziya Kurdî projeyekî em cidî dibînin, projeyekî di asta hebûn û tunebûnê de em dibînin. Li ser wî esasî jî em bi hemû hêza xwe di nav de ne ku nêrînan hinekî bervehev bikin, hinekî nêzî hev bikin. Yanî hûn bi tenê birêz Mistefa Balî, hûn bi tenê naxwazin wekî Hêzên Sûriya Demokratîk naxwazin bi tena serê xwe danûstandin û diyalogê bi hikûmeta Sûriyê re bikin. Wekî Rêveberiya Xweser, wekî Kurd, wekî pêkhateyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê hûn dixwazin yanî. Niha wekû hêzên Qesede mutleqen em naxwazin çunku em hêzekî leşkerî ne. Yanî dibe em wekû hêzê leşkerî jî li gor sîstema ku li dinyayê jî gî nas dibe, hêzê leşkerî dibe di bin sîwana rêveberiyekî siyasî de xwe îfade bike. Niha ji xwe me gotiye MSD sîwana me siyasî ye, rêveberiya xweser li vê derê Sîwanekî siyasî em ji bo xwe dibînin, rewa dibînin. Lê dibe ev mesele jî û ev rêveberiya xweser hey jî tecrîba wê zengîntir bibe, rengê wê bîtir bibin û aliyên siyasî yên dîn jî li gor nêrînê xwe derbasî va saziyên ku berê bi kedekî hatiye avakirin xortir were xortir kirin yanî bîtir xort bikin Û li ser vî esasî aliyên siyasî herin diyalogê. Yanî aliyên leşkerî ji xwe narin diyalogê. Ji bo wê jî her çiqas hevdîtin niha hebin jî di hevdîtinên di çarçoveyê tefahumatê pratîkî rojane de ne. Ema ji bo rêkeftinekî demdirêj, ji bo rêkeftinekî mesîrî aliyên siyasî gereke werin gel hev, nêrînên xwe bigihînin hev, di xetê qalîn de xwe bigihînin hev de, belkî di detayên rojane de, di siyasetên rojane de nakokî hebin, tişt nabe. Nêrîn cuda jî wê hebin, eva tiştekî pir xwezayî ye, li her derê jî wisa ye. Lê di xeta netewî de gerek nêrîn bibe yek û li ser esasî ew nêrîna yek şandeyên ku rewabûna xwe di ji nav civakê bigire, ji nav saziyên civakê bigire û ew şande, ew komîte bibin muxatab yan nûnerên vî gelî di diyalogeke pêşerojê de. Baş e, destpêka êrîşa Tirkiyê re we behsa diyalogê dikir, digot wê Rûsya bibe navbênkar, we demê we behsa lihevkirinekê ji hev têgihiştin an jî tefahumekê bi hikûmeta Sûriyê re kiribû aliyê leşkerî de. Pişt re Rûsya ti gav navêtin, li we nepirsî, hewl nade navbênkariyê bike? Mamoste Emer, niha em di vê de hinekî xwe zelal bikin, tevahî Kurd yanî ne wek Qesede. Yanî em her topa xwe çekin mel'eba cîranê xwe yan mel'eba kesê dîn, ev têrê nake ji bo çareseriyê. Niha em wisa ferz bikin Rûsya amade ye ku bibe navbênkar yan Amerîka bibe amade ye ku bibe navbênkar. Ma ne gerek e em amade bin heta ku ev diyalog dest pê bike şert û mercê xwe hene. Niha yan Tevdem yan ENKS yan Hevbendî bi serê xwe kanin îdîa bikin bê em nûnertiya tevahî gelê Kurd dikin. Ê we çaxê rejîm dibe kî dibe bira bibe bi aliyekî siyasî tenê re nikane diyalogekê dest pê bike. Heta ev diyalog de were destpêkirin û dewletekî mezin wek Rûsya yan wek Emêrka garantor xwe pêşkêş bike gereke Kurd yek bin. A ji bo wê niha zehmetiyê ku tê kişandin yanî mexabin biraderê me ENKS di nav koalîsyona Sûriyê de cî digirin. Tev dem bi serê xwe li cihekî dîn cî digire. Hevbendî û hinek partiyên dîn li cihekî dîn cî digirin. Dibe ev hersê alî ne tenê hersê aliyên siyasî heta kesayetên navdar di nav Kurda de rewşenbîr in, nivîskar in, rojnamevan in, însanên xwedan bandor in, dibe ev tev hev were gel hev, nêrînekî ku îfadeyî wijdana gelê Kurd bibe û di nav hev de ev îtîfaq bikin, diyalog li Kurd dest pê bike, garantor kî ye wê çawa va diyaloga dest pê bike. A ji bo wê jî niha halê hazir em nikanin, tu kes ji Kurdan nikane îdîa bike bêje Rûsya ne cidî ye yan Amerîka ne cidî ye yan rejîm ne cidî ye. Berî em cidî behsa cidiyeta Etrafê dîn bikin, dibe em bi xwe cidî bin, di asta metirsiyê de bin û li gor wê metirsiyê em helwest nîşan bidin û ji hevdu re kanibin tenazul bikin. Belê. Mistefa Balî, Berpirsê Ofîsa Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk zor spas ku tu ji Qamîşlo mîvanê me bûyî.